Piştî wergirtina PYD'ê ji navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed û ta roja îro, yek rojê kiryar û binpêkirin û siyaseta ku li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve tê meşandin hatiye rawestandin. PKK bi riya baskên bi ser xwe ve tevaya cûrên kiryar û binpêkirinan, mîna revandina serkirdeyên Kurd, siyasetmedar, rojnamevan, çalakvan, rewşenbîr, leşkerkirina zarokên biçûk, revandina xortan bo leşkeriya neçarî, mamoste astengkirina jiyana welatiyan, sepandina bacan, encam dide. Hîn jî di vê siyaseta xwe de berdewam e. Herî dawî Melîsên PYD'ê dest bi helmeta binçavkirina rojnamevanan kiriye. Di encamê de jimareyek rojnamevan revandine, tanha çarenivîsa wan nediyar e. Ji helmeta binçavkirina rojnamevanan li ser destê Melîsên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê dest pê dikin ku li bajarê Hesekê, Qamişlo û Dêrikê yên Rojavayê Kurdistanê Melîsên PYD'ê bi şêweyekî hovane her sî peyamnêrên Dezgeha Arkê û Radyoya Rêbaz, rojnamevan Dara Ebdo, Ehmed Sofî Sebrî Fexrî revandin, bi rev cihekî nediyar vebirine ku tanha çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha di heman roja revandina peyamnêrê Arkê Sebrî Fexrî, heman meclîsên bi ser PYD'ê ve peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya Bawer Mele Ehmed li bajarê Qamişlo li pêş çavê malbatê ew bin çav kirin piştî çend rojan ji binçavkirinê ew serbest berdan. Beriya wê jî bi heman şêweyî li navçeyên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê meclîsên PYD'ê jimareyek rojnamevanên Kurd revandin û eşkence kirin û gefa kuştinê jî li wan xwaribûn. Eger berdewamiyê bi karê ragihandinê bikin. Ji bilî ku jiyana rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve di metirsiyê de ye, rojnamevan bi berdewamî têne armanckirin û rastî gefxwarin û eşkenceyê tên. Kar û dezgehên ragihandinê jî ji aliyê wê ve tê qedexekirin. Ji bilî revandina rojnamevan û ragihankarên Kurd, serkirde, siyasetmedar, rewşenbîr, çalakvan jî rastî binçavkirin û eşkence û gefxwarinê hatine. Komelîsên PYD'ê di heyama deh salên derbasbûyî de girtine ser malên bi dehan ji serkirde, rewşenbîr û çalakvan û siyasetmedar û ew binçav kirine ku ta roja îro çarenivîsa piraniya wan nediyar e û bêserûşûn in. Ji bilî van kiryaran, Meclîsên PYD'ê ev e deh sal in zarokên biçûk direvîne û leşker dike. Wan tevlî refên xwe dikin, çi li Rojavayê Kurdistanê be çi jî dervî Rojavayê Kurdistanê be. Ku pkk bi riya baskên bi ser xwe ve mîna meclîsên PYD, faşîstên ciwanên şoreşger, yekîneyên parastina gel û ya jinê, bi sedan zarokên jêr 18 salî li tevaya navçeyên kurdî revandine û leşker kirine ku ta roja îro revandina zarokan berdewam e û ev kiryar bûye diyarde li Rojavayê Kurdistanê. Her serê çend rojan zarokek tê revandin, tevî ku malbatên wan zarokên revandî hewla diyarkirina çarenivîsa zarokên xwe û vegerandina wan dikin, çi di riya kanalên ragihandinê de be yan jî lidarxistina mangirtin, bang, arastekirina nameyan bo rêxistin mafê mirovan mafnasiyê û aliyên peywendîdar. Lê tevaya hewlên wan bêsûd in û çarenivîsa zarokên wan ta roja îro nediyar e. Di vê derbarê de û di dema lidarxistina mangirtinekê ji aliyê malbatên zarokên revandî ji bo vegerandina zarokên xwe li bajarê Qamişlo, dayika zaroka revandî, Ebîr Kasro Ebdilezîz ku çarenivîsa wê ta roja îro nediyar e, bi dilekî şewat û girî û qêrîn daxwaza vegerandina keça xwe dike. Ev 27 roja xwe davêjim deriyê her kesî. Nuqteke wan nebas neçûye tê. Wey çiqe kezeba min dişewite awara. Her wiha Suad Xelîl dayika zarokê revandiyê bi navê Mihemed Azad Hesen ku ji bajarê Hesekê hatiye revandin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Dayika wî di riya Arkê re daxwaza vegerandina kurê xwe Mihemed dikir. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me, ez bi hêvî layê min. Ez bi hêviya we me, bi hêviya hemû Kurdan me. Tevî hewlên berdewam ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji bo rawestandina kiryar û binpêkirinên PYD'ê û helmetên piştevanîkirinê ji aliyê çalakvanên Kurd, sendîke, rêxistin û hin aliyên din bang û daxuyaniyên şermezarkirinê, lê hîn jî PYD'ê dev ji siyaseta xwe ya şaş bernedaye, di encamdana kiryar û binpêkirinan de derheqê xelkên Rojavayê Kurdistanê bi giştî berdewam e.